Merheba temaşevanên hêja, pêkeniya me îro navê wî Şewqe an Fotêr. Sal der dorê 1979 bû. Qasî tê bîra min. Ez li bajarê Mûşê li qeza Vartoyê di merkezê de îmam bûm. Birêz Şêx Mehmed Emîn Bîngol, Şêx Mehmed Emînê kurê Şav Letîf, nehiya Ziyaretê deşta Mûşê, însanekî gelekî naskirî bû û gelekî Kurdê me jî nas dikin, bi taybetî jî xwendevanên Kurda dizanin ku sala payîza sala 1993 hat şehîdkirinê însanekî gelekî muhterem û Xwedayê Teala rehma xwe lê ke ef û mexfîret ke înşallah ciyê çûyê Xwedê cennet bike Xwedê dinya wî li nede şermê ji ber xatirê însanekî gelekî delal alimekî gelekî qencê mitewazî Kurdekî kurdperwer Kurdekî ji Kurda ji Kurdistanê ji welatê xwe gelek hez dikir. Di saxeya wî de min bi xwe jî lê tawsiye kir min got ji herêmê derkeve demekî xwe bide alî lê got bi bedelê wî mirina min be jî destê min ji welatê min nabe ji welatê xwe dernakevim. Însanekî li ser bîr û baweriya xwe jî ewqasa însanekî durist bû, sabit bû, ling şûnda nedawêt. Carek din bêjim Xwedayê Teala ef û mexfîret ke. Pêkenî a wî ye. Lê ez dema îmam bûm min got li Vartoyê li mizgefta merkezê de Şêx Mehmed Emînê rehmetî carnan dihat wê derê. Ji cemaeta min hecikî hebû ez naxwazim bi nav kim li vê dera bo ku şaş neyê fêhmkirinê kemalîstekî pir pir yeman bû. Îja hinek ji xwe pirtûkên tercemeyê hedîsan jî girtibûn ji xwe hedîs ezber kiribû ma dihat camiyê digot mela Hezretê Ayşe tê wa gotî Ebû Zer wa gotî Abdullah ibn Mes'ud wa gotî hedîsek ezber dikir dihat dî serê me tije dikir dikir qeydê qeydê balon. Îja fotêra wî jî qe ji serê wî nedihat danînê. Rojekî min jê re got, min got Hecî gelo li ser fotêr jî te qe hedîs xwendine an na? Got min xwendiyê got şewqe be ne caiz e lê fotêr bi caiz e. Hecî bi salê xwe hema li salê bavê min dabû. Min nexwest ez dilê wî jî bişkînim lê ez fikirî min got rojekî birêz Şêx Mehmed Emîn were ez ê li ber Hecî Şêx Mehmed Emîn pirs kim ka bira Şêx Mehmed Emîn bersiva wî bide. Hem di şûna min de bersivê dide dilê me rehet dike hem jî gotinên Şêx Mehmed Emînê rehmetî pir bi nukte bûn. Wê mîzahekî pir xweş bînî were ku cara ji bîra kesî jî neçe. Îcar rojekî birêz Şêx Mehmed Emîn hat. Şêx Mehmed Emîn hat em li camiyê ne piştî ku me li mêj kir em derketin derve min got Seyda ez dixwazim pirsekî ji te bikim got kerem ke. Ew hecî xwedan fotêr jî li wê derê ye. Ew heciyê kemalîst. Min got Seyda bi gor şer'ê, bi gorî îslamê, bi gor dînê me fotêr baş e meriv bide serê xwe an şewqe baş e? Li çavê min hêrî ez keniya min îşaret kir jê re ku xweyê pirsî esas li cem me ye. Keniya Şêx Mehmed Emîn got wellayî ez ji we re çawa îzah kim zanî? Got ez hima wiha bêjim got fotêr na şewqe, pêşî got şewqe, got şewqe bi ser çavê meriva tenê da dirî lê got fotêr bi ser her çar aliya da dirî. Ew Hecî Kemalîst nima serê xwe kir ber xwe, êdî ji Şêx Mihemed Emîn re tişt negot lê xist çû, rotira dir min dî wek kumek daye serê xwe hatiye camiyê. Hêvîdar im ev jî bi dilê we be, bimînin di xêr û xweşiyê de emanetê Xweda bin heta careka din.